Birêz Çiyayî dem baş. Vexwendina te ji bo vê êrişê çi ye? Tu çawa dibînî ev êrişe wekî beriya niha dikene şaşiyeka teknîkiya serbazî yan jî bi emdî ev tişte hatiye kirin? Ev êrişe. Dem baş pêşekiyê silav bo cenabê te û bo bînerê televizyona K24. Ji rastî ev rûke karek hate kirin wekû bêjin bo me hemiya nexweş bû, karekê tîrorî bû bi nisbeta me wextê me dîtî. Bi nisbeta em sehkeynê bi şêweyekê serbazî ew karê lê hatiye kirin axa Kurdistanê ye ya Iraqê ye. Dîratiya heft kîlometra ser sinorê Tirkiya dîr e û li dîv dîtnameya pêşekî ku ev kare hatiye kirin bi rêka topbaranê çunkî sed topê diketîne nav hindê xelkê sivîl li wêrê de ji ber hindê em pê dibizanîn ew kê kê ev kare dest pê kiriye û çawa kiriye em neşên biryarekê bideyn nuhe çunkî lijneka vekolînê ya pirêkê ve têt û em bes me em şên diyar keyn ku li vê deverê sê hêzê çekdarî yê li deverê de heyn êk ji wan hêza sinorî ye ya ser bi Hikûmeta Federal ya Iraqê û ew ew hêza sinorî ev corê çekê top topa destî de nîne yanî ew temî haleta dîr dikevit ji vî karî de. Ya duê hêzeka pkk ya li menteqê de ew heta heddekî de hinde çekê hey şêt van şûla bi kar bînet bes em neşên tu kesê tohmetbar bikin. Ya siyê hêza Tirkiye ke eve çend sal e karê serbazî li menteqê de diket û çend cara topbarana kirî Tirkiya de berî hingê de ya gotî jî me ya kirî bes di vî karî de Em neşên heta lijna vekolînê nederkevit. Em neşên bêjîn ka çi corê çekî bizabit kar înaye. Çunkî dîf ev karê hatiye kirin. Behsa corê çekî dikin yanî axiftin hene birêz Emê Çiyayî. Dibêjin ev topbarane gule top bûyne û gule hawin bûyne yên êrişî ser vê navçeya geştyarî hatine kirin. Eger em sehkeynê gula hawin bit, gula hawin hawin ku em ê dibêjîn belkî dê vê gavkê me got du hêzêt bin çav ve ke êk pkk êk eskerê Tirka ye. Gula hawin eger pkk ez bawer nakim pkk gula hawinê 120 milîm zêdetir hebin. Ew ê 120 milîm eger hat û dar ket ev gula 120 milîm e wî haletî de Tirk pîçekê çinkî dîr e sinorê wê heft kîlometra, ne mumkin e bi heft kîlometra bişê bi 120 ê pavêt li wê cihê vê ketî. Bes mana wê nîne Tirka em dîr bixîn. Bes nefsî wextî jî. Berêz Çayî. Belê. Ji aliyê serbazî ev cenabê we şarezatir e. Dibêjin dema topê diavêjin yan hawinê araste dikin reset heye yanî ew kesê ku diteqînîtin zanîtin cihê wê dê bi kî ve kevîtin, çend kîlometra dê çîtin, çend metra dê çîtin, derdora wê dê çend bîtin zerer û ziyanên wê. Yanî tu dibêjî ev bi enqes havê dibîtin çunke ew kesê ke topê araste diketin, hawinê araste diketin ew dizanîtin mesafeke çend e û ew cih ku derê ye ku dê kete armanc. Ez baş bû pisyara te geleka cihê xwe dabû. Ez ji teîda te dikem û cewaba te didem sed sedê ew kesê ev kare kirî karekê bi qesdê kirî. Çinkî top ne wekû mesele mînekê ye di rêkekê de seyarek ser ve çûye teqiyaye yan hinde kesî teqeya bi sîlehekê sivik kirî nezaniye ya seyarekê kirî. Wextê Eskerek biryarê de topbarana cihekî diket, kesekê bi tenê naket, kesedek êk resedê diket, êk dibînit wextê cihê cihê destnîşan diket. Ew kes îhdasiyata didete topbaranê. Ew ê topê jî diavêt, kesek êk bi tenê nîne. Yanî em neşên bêjîn wela wekû hinde karê dîtir hinde erdekê dîn dibêjîn wela însanekê bêmesûliyet bû karek kir teqek kir. Ev ê topbaranê diket. Çend kesek pêk ve harîkariya ê ku du dikin heta vî encamî didin. Vêca ji ber hindê Ev e pêtivî li vekolînê ye û ev vekolîna vê jî ne geleka bi zehmet e. Her însanekê serbaz biçite cihê teqe yanî topbaran hatiye kirin geleka bi zehmet nîne. Dê pisaneyê zanit ev e çi new'ê corî topê hatiye kirin û ji kîrê jî hatiye û kî cihetî jî havêtiye. Çimkî min gote te me got sê hêzê li wêrê heyîn. Heres hidûdê federalî ye ewan top nînin. Ew neşên bi kar bînin û bi çi şêwe jî ew dîrêxîn. Yê maye tê de heskerê Tirka ye û pkk ye. Eger hat û top barana hawina 120 milîmê mastir bû em dê şên pkk jî ji şû îne derê. Çimkî bawer nekim em di vî karî de pkk bişê topê mezin bi kar bîne dijî ew dîbin. Bes ez bêjim PKK çi cure çek di destî de heye? Ev kare Qirêz PKK li menteqê de bawer di vî haletî de zehmet ji 120 ê bastir hebit. Topa hawina 120 milîm. Baş e, berê çiyayî. Evî çekî evî hatiye kirin. Em di dirêjeyê deyne gotûbêjên xwe lê niha dîmenek gehiştiye me. Em bi hev re wî dîmenî bibînin. Dîmenên çirkesatên destpêkê yên êrişkirina Wê navçeya geştyarî ya Perix demjimêr yek û 56 xulek em wan dîmena niha bi hev re bibînîn ka çawa êrişî vê navçeyê hatiye kirin destpêkê ye ev dîmenên dibînin dîmenên destpêkê ne niha gehiştîne Kurdistan 24 ah temam em bibînin. Belê, berê çiyayî, yanî ev dîmen me dîtin dîmenên destpêkê yên êrişkirina wî cihê ne. Dengek hate te, ev deng dengê çi cûre çekekî ye yanî wextê dipeqîtin deng jê dirust bîtin. Bi nerîna te li gorî şiroveyê te hin şarezayên serbazî ne, ev dengê çi cûre çekekî ye? Tu zanî em vê gavkê sed sedê her tiştekî ez bêjime te belkî dirist nebit bes ev new'ê corê tête havêtin corê hawina mezin e. Yanî îhtîmala hey 120 e û îhtîmala hey topeka mezin jî têt. Bes bahra pitir berew corê hawina tête bikar înan. Çunkî mirov ya dîr e bêjit firokê ev havite têne. Çunkî firoke wextê bikar têt corê saroxa bikar tînit. Sarox dengê wê serîhtir e ji vî dengî. Moşeka bikar tînit firoke. Ev e pitir corê tekîd dit bo me ku topbaran ha kirî. Vêca ji ber hindê bila em wekû bêjîn îstîcalê nekeyne biryarê de. Çunkî ew ew lijna hatî yanî cenabê sekreterê Kazimî ye. Ew însanekî eskere ferîq ew Rukun Mihemed însanekî xîbre û tişte heye. Ya duê hêzêt me yê pêşmergey me ew însanê şarezayê heyn dikarit bi sanehî yanî ez ê dibêjime te ne mumkin e em wekû gelek tiştê dî dibêjin wela yanî ne mumkin e bête berzekirin ku kê ev kare kiriye. Berê çi em çaverê bikin bizanin tehqîqên vê lijnê rastiyên vê lijnê wê çi bin piştî vekolînên serbazî yên cihê bûyerê dikin ku niha di rê de ne wê bigehin cihê bûyerê lê Muqteda Sedir rêberê Sedriyan peyamek belav kiriye derbarê vê êrişê. Serbarê îdanekiriyê dibêje çend xalek hene daxwaz dikim ji hikûmeta Iraqê ku bi kar bînîtin digel Tirkiya. Yek ji wan xalan dibêjîtin rêkeftina emnî ya ewlehî li gel Tirkiya bihête helweşandin. Bi nerîna te ew rêkeftina emnî ya Iraqê û Tirkiyeyê heye bihête helweşandin çareser e bo vî babetey? Tu zanî bila mirov tiştekê waqe bitir li vî wezî de. Ev rûke hikûmeta Tirka wekû bêjin çekekê destî de hey ku bi kar tînit. Dibêjit di xaka Iraqê de metirsiye ser emniyeta min. Mana pkk li menteqê de û cem û colêt wê û karêt serbazî dijî hikûmeta Tirkî rêkê dete Tirka çi vêca şer'iyet hebit yan çi şer'iyet nebit wan kara dê ket dijî wan de. Heta evroke evroke bi rastî mirov bêjit hikûmeta federal ya Iraqê û em wekû herêm jî em neşiyayne pkk men'e keyn li menteqê ku karê serbazî ne neken dijî Tirka. Eve eve ser hindê nîne ku em em heqî bideyne Tirka bêt topbaranê li xaka Kurdistanê biket. Me hemiya pê nexweş e. Ev rû ke ev ev karê hatiye kirin zerara ji hemiya mastir Berew ewî wan xelkê sivîl ya ketî û berew hikûmeta Herêma Kurdistanê ya ketî ji rastî bêjîn. Çimkî ev rû ke ev karê hatiye kirin sed li sedê dijî emniyeta hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Ji ber hindê ev ew bêjim ew îtîfaqa hikûmeta Iraqê digel Tirka biket hilweşînit yan nehilweşînit, Ez dibêjim nahiya siyasî û serbazî çi qîmetê xwe nîne. Çimkî Tirk yê digehiştîne heddekî de her guhê xwe nadede wê îtîfaqê û Tirk dê her wê karî ken ew ew diken çimkî ev rûke em ê dibînîn nav Sûriyê jî de karê xwe yê diket bo çi çi îtîfaqê emnî navbeyna Sûriye û Tirkî jî de nînin û ev rûke hêrişa hêrişa dikete nav Kewate çareser çi ye? Berê çiyayî. Kewate çareser çi ye? Yanî Iraq her tiştekê biket eger rêkefnameyê helbiweşînîtin weke te beriya niha got ku hêza sinûr biriye wê derê bû sinûrê xwe biparêzîtin. Tirkiye her wekî xwe diketin sinûrên Herêma Kurdistanê dibezînîtin topbaran û mûşekbarankirina sinûrê Herêma Kurdistanê berdewam in. Rast e ev çekdarên PKK hencetê didete Supayê Tirkiyeyê. Kewate çareser çi ye ji bo vê çendê Herêma Kurdistanê ya parastî bîtin, sinorên Herêma Kurdistanê parastî bin, rolê Neteweyên Yekgirtî, welatên Ewropî, Emrîka. Tu zanî çaresera vê ya êkê û ya ji hemiya giran giringtir ew e, pkk vê digehte qenaetekê de ku ne mumkin e, Bişêt heta hetayê li axa Kurdistana Başûr kar bînit, bo meremêt xwêt her tiştekî bin. Pkk esasê mişkîlê ye. Mana pkk geleka rêkê dete eskerê Tirka ku pitir pitir tedexulê biket. Em dizanîn ev e ne cara êkê ye û nabite cara dumahîkê jî da. Bes pkk imkaniyatê herêmê belkî kafî nînin em bişên pkk li heddê wê birawestînîn. Çimkî ez dibêjim ezmûn ezmûnê siyasî û birayetî û dostayetî da ev e sîh sal e fayde nekiriye digel pkk. Ji ber hindê pêtiviya vê gavkê hikûmeta federalî harîkariya herêmê bike bi şêweyekê serbazî baş. Çimkî bi vî şiklî ew îmkaniyatê dete herêmê ke meselen vê gavkê me hêzeka Heres Hidûda hey. Ev hêze dîv îmkaniyatê di vê gavkê ne mumkin e bişêt manteqê biparêzit û hatûçûna pkk nehêlte li manteqê de. Ji ber hindê pêtiviya hikûmeta federalî ev rûke tevkîrê biket harîkariyeka serbazî ya baş bidete herêmê û jimara serbazên dijîn Heres Hidûda zêde ket. Heres Hidûd li ser sinûran hene. Li wi derê akincî ne, li wi derê bi cih in. Yanî wan çi rol nîye, nekariye wan cihan biparêzin, wan navçeyan biparêzin. Hem ji êrişên pkk hem ji çekdarên bijin supayê Tirkiyeyê. Rast e hene bes guhê xwe bide min. Ev rûke em dê em nahiya serbazî biçînê. Ev rûke tu heta fewcekê ke tu mîlakê wê bêjî nêzîkî 700 kesa li menteqeka deştê belavekey fewcekê tişêt 50 kîlometra bigirin. Çimkî menteqeka deştê ye. Bes tu wê fewcê bînî di nav sinorê başûr de û bakur yanî ke Iraq û Tirkiya de belkî ew fewc hemî di gel yekî de berze bit. Ev rûke çênabit hikûmeta federalî hesab biket. Ku ka çend heres hudûd danayne bo hudûdê Siûdiyê yan yê Kuwêtê yan yê Sûriyê, eynî jimara danit bo hudûdê Zaxo digel Tirkiya yan yê Hacî Umran digel Îranê. Çimkî ev mintiqa em tê de mantiqeka şaxewanî ye. Di vê hêzeka gelek geleka mezin hebit. Yanî ez tiştekî besît bêjime te. Zivistanê gelek rêk têne girtin. Ew xalê sinorî tu neşêyî heta erzaqî bo bibey. Yanî evrûke van hêza hêza helîkopterek nîne şev zivistanê roj befrê şêt xardê bo bo xalê sinorî bibet. Sibahî nisaxek hebit yan birîndarek hebit serê şaxekî de neşêt wî birîndarê xwe bînte xarê yanî çêdibit heta bînte nêzîktirîn xala xestexanê çêbit ew birîndar jiyana xwe ji dest bidet. Ji ber hindê ev rûke îmkaniyatê heres hudûda gelek gelek yanî yê sinordar in bi nisbeta Iraqê. Ji ber hindê pêtiviye careka dîtir hikûmeta herêmê digel hikûmeta federalî de rîn nexarê û evan xala hesab keyn, evan îmkaniyatê serbazî bo dabîn bikeyn ta ku bişêt hatin û çûna PKK sinordar biket û bişêt wê rêkê li eskerê Tirka bigirit ke bişêt wê wî cihî biparêzit. Yanî ev rûke Tirk dibêjite te, bêjite te tu nehêle PKK bête nav axa min de, ez jî nayême axa te de. Yanî mirov heqîqetê bêjit xemsariya hey ji hikûmeta federalî ku neçiyaye hidûdê xwe biparêzit. PKK ya îstîxlala vê vê xalê diket û PKK bi vê xalê divêt yanî divêt hinde meremê xwe bi kar bînit bo dijî hikûmeta herêmê. Eger hatin û çûna PKK li vê deverê û ew karê serbazî diket dijî hikûmeta Tirkî hîç riyê siyasî nagorit gel Tirka û hîç hîç tesîreka emelî yan tesîreka serbazî li eskerê Tirka jî naket. Çimkî bêjme te di van 30 sala de yêş hemiya pitir zarer kirî di nav vî şerê navbeyna PKK û eskerê Tirka Her miletê Kurdê me yê başûr bû. Sehkê hezarehan xelk gundê xwe hêl kirin. Bizabit ji ber hindê eger tu PKK te divêt dijatiya hikûmeta Tirka bikey, xwedê bi hikûmeta Tirka bi vî şêwey nakevit. Bes eger gayeta te ew e tu Tirka rakêşî dabînî da herêmê eziyet dey, erê walla tu yê digehiye meremê xwe û tu yê tişêy Hikûmeta herêmê eziyet dikey bi van karê xwe bi van şêwê tu pê radibî. Belê, birêz Emîd Çiyayî Hesen, şarezayê serbazî li stûdiyên me li Duhokê gelek spas ji bo şiroveyên te yên serbazî.